Dem baş ji navenda nûçeyan Press 23 ez Elend Şêxî ji we re kurta nûçeyan pêşkêş bikim. Teqînek li Qamişlo. Îro nîvro teqînek çêbû li bajarê Qamişlo li kolana Quwetlî û di encamê de pênc sivîl birîndar ketin. Endama rêxistina Dij Sûc Reyhana Tahir got ku teqînek çêbû li nêzî Gulîstana Elkenedî li kolana Quwetlî û pênc kes birîndar ketin. Rewşa di wan nexweş e. Reyhana got ku asayîşa Qamişlo bilez hat û dest bi karê xwe kir û got ku ev kar karê çeteyên DAIŞ'ê ye. Pênc kes hatin kuştin ji yek malbatê. Li Şêx Meqsûdê şer berdewam e di navbera YPG û hêzên opozisyonê de. Îro pênc kes hatin kuştin ji yek malbatê ji ber topbarankirina hêzên opozisyonê li ser Şêx Meqsûdê. Çalakvanên rojnamegerî gotin ku malbatek ji pênc kesa hatiye kuştin û navê malbatê El Himêdî ye. Tevlî ku gelek avahî hatine xirakirin. Navenda Ragihandina YPG'ê got ku 26 rêxistinên opozisyonê bi hev re êrîşî Şêx Meqsûdê dikin. Balafirên rejîmê qirkirinekê dike li Idlibê. Îro destê sibê balafirên rejîmê gundê Ebûl Zuhûr yê li Idlibê topbaran kirin bi çekên giran û di encamê de 20 sivîl hatin kuştin û nêzî sedan birîndar ketin. Piştre balafiran berê xwe da gundê Siksikê û ew jî topbaran kirin li gorî agahiyên çalakvanên rojnamegerî. Li paytexta Sûriyê agirmebest bi kar tê. Peyamhinêra Press 23 ji Şam got ku agirmebest bi kar tê li Şamê. Û gelek xelk dadikevin bazara, tevlî ku nirxê berheman çi ji cil û xwarin roj bi roj giran dibe. Brîtanya û koçberî. Serokwezîrê Brîtanya David Cameron îro zelalkirinek da derbarê koçberiyê û got ku me sê qeyikên mezin yê leşkerî rê kirine Derya Îcê da ku deriyê koçberiyê bigirin û em li qeçexçiyên koçberan digerin û dibe ku dewleta Turk jî bi me re alîkar be derbarê vê koçberiyê.